Em in zarokên vî welatî yên di navbera du çeman, yên bi agir û rojê hatinin pîrozkirin. Ji hêlek min Dîcle, ji hêlek min Firat diherike. Xemla welatê min bi çiyayên Cudî, Gabar, Zagros û Agirî hatiye xemilandin. Ev çend hezar sal e em li ser vê axê ne, bi hebûna xwe, bi dîroka xwe, bi çanda xwe û bi zimanên xwe em hene û em li vir in. Pir caran xwastin tin nebikin bikujin çanda me û zimanê me û xwastin dîroka me wenda bikin û roja me tarî bikin. Lê tiştek ji bîr kirin Ji bîr kirin ku em zarokên agir û rojê ne. Ji bîr kirin ku em neviyên Selaheddîn in. Ji bîr kirin ku em bi mirinê naqedin. Em zarokên vî welatî ne, yên xwediyên çar zaraveyan û yên xwediyên heft olan. Yên xwediyên Egîdan, Mazlûman, Viyanan û Berîtanan, em li vir in û em naqedin. Hûn bi me nikarin, em li vir in û em naqedin. Hûn bi me nikarin, hûn bi me nikarin.